Di destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 de berî ku aliyên siyasiyên Kurdî tu şêweyên nûneratiyê yan rêveberiyê rabigihînin, rêxistinên ciwanan hatin ava kirin û bi germî tevlî şoreşa Sûriyê bûn. Wek hemû bajar û bajarokên Sûriyê hevrêzên ciwanên Kurd hatin ava kirin, hin hevrêz bi navên bajara dihatin naskirin û hin hevrêz bi navên taybet dihatin naskirin. Xwepîşandanên berfireh li dar xistin û sloganên şoreşa Sûriyê bilind kirin û ala opozisyona Sûriyê li tanişt ala Kurdistanê bilind kirin. Hin bi hin partiyên siyasiyên Kurdî dest bi avakirina hevrêzan dibin navên cor bi cor de kirin. Rewşa ciwanan ji hevgirtinê dûr ket, hin hevrêz bi ser opozisyona Sûriyê dihatin naskirin û hin hevrêz bi ser partiyên Kurdî dihatin naskirin. Şoreşa Sûriyê dirêj kir û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hat avakirin û tevgera civaka demokratîk ya bi ser PYD ve jî hat ragihandin. Ji aliyê xwe ve Partiya PYD tûmetên cor bi cor bi wan hevrêzan ve dikirin û êdî esayişa bi ser PYD ve astangî ji xwepîşandanan re derxistin û ala opozisyonê qedexe kir û di vê dawiyê de jî yasaya leşkeriya neçar ragihandiya ku bû sedem bi hezaran ciwan ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û penaber bibin. Di vê dema niha de rêxistinên ciwanayê ku xwedî ofîs û çalakiyan li Rojavayê Kurdistanê dikin, evin du aliyên tevgera ciwanên Kurd, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava û rêxistina Niştimaniya Ciwanên Kurd SOZ, rêxistina Sewaya Ciwanên Kurd, Yekîtiya Hevrêzên Ciwanên Kurd, Hevrêza Keça Kurd û çend hevrêz û rêxistinên din. Lêbelî tevî hebûna çend rêxistin û tevger û hevrêzên ciwanan, gelek ciwan hev tometbar dikin bi têkbirina yekrêziya ciwanan û her yek dibêje yên din nûneretiya me nakin. û hin ji wan gunehê nehêzbûna ciwanan di hevsengiya siyasiya Rojavayê Kurdistanê de dikine sûncê partiyên Kurdî de. Gelo li Rojavayê Kurdistanê kî nûneretiya ciwanan dike, gelo divê rêxistinên ciwanan serbixwe bin yan eger partiyên siyasiyên Kurdî rêbidin ciwana û pisporan di nav rêzên xwe de wê hingî ciwan û rêxistin û tevger û hevrêzan ava bikin,